Yaw di destpêka me min dest bi karê rap û hîp hop kir, ez pir zarok bûm. Ji xwe nayê bîra min min kîjan rojê, kîjan mehê, kîjan salê min dest bi vî karî kirî, ez nizanim. Min ji gava xwedîtiyê ez di nav vê muzîkê de bûm. Wê çaxê ew sîba hebûn. He sîba. Sîba hebûn. Ji ew kanal ma kanalê Tirk ma Tirkawlo ji cem me derdiketin. He he ew entêl entêl. Me entêl dida bi aliyê Nisêbînê bi aliyê Tirkî di. Îja çi çi derdiketin wilo ew kanalê. Kanalê Show bû, Star bû. Îja stranê hîp hop derdiketin. Min jî nizanîbû hîp hop çi ye. Min lê guhdar dikirin min digot çi ye yaw. Gotin li dû hevdû digotin û stran digotin, min jî jê hez dikir. Îja min bi komî dê stran digotin, li medresê, li dibistanê, di nav zaroka de ji min hez dikirin û ez wilo hatim naskirin di wexta hîn ez zarok bûm. Min ji vî rengî hez kir û min nizanîbû ev reng çi ye. Min ji vî rengî hez kir û min nizanîbû rok roja wê Şerîfo bibe rapçî, bibe hîphopçî, wê bibe ew Şerîf. Şerîf bibe Şerîfo. Ew wê Şerîf bibe Şerîfo. Û min ji vî rengî hez kir û paş re min got ka ez strankê çêkim. Wilo. Min çêkir bi rastî strana wil a di diwa ne zêde bû. Lê tiştê herî baş min kir ku ez fêrî vî rengî bûm. Ez fêrî wî bûm yanî çilo mero dizane ser ritim bimeşê, çilo mero dizane mofka helbestê deyne. Ji xwe tu mamosteyê helbestê yî. Helbesta hîp hop nabe wek helbesta nûjen yan. Ez ketim hundirê wê de gelek Gelek min stran çêkirin wilo test û paşa min bi fêrmî min albom çêkirin. Niha ana ew testê wê gotinên wê tu dinivîsîne. Hemû stranê xwe. Kesekî ji te re nenivîsandiye. Divê ez rastî bêjim. Hemû stranê xwe ez karim bêjim 80 ji sedî min nivîsandiye. Lê ez rastî ji te re bêjim di warê gramatîk, di warê qewaid em dibêjin. Yanî ez. Qafiye, ma qafiye û ewa wê. Qafiye, mesela carê gotinên. Ji wezn dikeve carna. Ez carê bi hestê xwe dinivîsînim. Wexta ez bi hest dinivîsînim ez pir gotinê erebî dixim nav. Erê erê. Wexta ez têm pêş hevalek xwe dikim dibê nav gotina erebî bike kurdî. Di vir de tiştekî gramatîk şaş e, e, ê. Ya carna gotin tije nake. Nêr, mê, mê, nêr te dît carê gelek hevalê me henin. Ez divê keda wan ji bîr nekim ê ku piştgiriya min kirinin û gelek hevalna jî helbest dane me. Divê ez vê jî ji bîr nekim. Lê piraniya hemû stranê xwe ez hemû stranê xwe dinivîsînim.